Niha jî zê berexwedina cem Xanim Fasle Yûsif, endama Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Xanim Fasle destpêkê de pîrozbahiyê li te dikim bi bona vekirina ofîsa partiya we, Partiya Yekîtiya Demokrat ya Kurdistanî li Sûriyê. Eger destpêkê de tu ji min re behsa Biryara vekirinê û herwiha karê we yê pêşerojê çalakiyên hizbî wê çi bin di pêşerojê de dema ku we ofîs vekir? Belê, dem baş ji te re û ji hemû karmendê Qenala Arkê re. Gelek spas. Ez jî pîrozbahiya te, ez wê pîrozbahiyê li miletê me yê Kurd bi tevayî dikim. Ez dibêjim ofîsa me, ofîsa miletê me yê Kurd bi tevayî ofîsa Encûmana Niştimanî Kurdî a hemû partiyê me ne. Bêguman wê ev mala partiyê, ev ofîsaya wê cê kar be, cê xebatê be, cê çalakiya be, cê gotûbêja doza me yê Kurdî be, cê aramiyê û aştiyê û demokrasiyê be û em hêviya berdewamiyê Em ku wek hûn zanin di demeke dirêj de karê me yê siyasî hatibû qedexekirin, çalakiyê me, ofîsê me hatibûn girtin. Em dibêjin îro derfet hatiye, îro lihevkirina kurdî kurdî bi rê ve diçe. Îro wek hûn zanin ew daxuyaniya di nav herdû leyanê kurdî de çêbû, hinek wek dibê zemînek çêbûye. Rê pêşiya karê me yê siyasî vebûye, me jî karîbû di vê qonaxê de em ofîsa xwe bikin û em bigihînin ji miletê xwe bi tevayî re em bi bi vê boneyê va em ofîsa xwe jî vedikin û rê li pêşiya kar û xebata me yî a ku di demeke dirêj de hatibû qedexekirin. Îro hinek azadî çêbûye, ronahî çêbûye, em hêvî ne ku di rojê bê de wilo berdewam. Em karin bêjin ku jiyana siyasî asayî bo Rojavaya Kurdistanê êdî hemû aliyek karê jiyana siyasî bike bi azadane? Di vê qonaxê de baş e, aramî baş peyda dibe ana. Ev lihevkirina kurdî kurdî wek me gotiye di bahweriyê me de Îro zemînek çêkiriye, îro derfet çêbûye, îro ku em hinekî heta astekê em azad in di karê xwe yê siyasî de, di çalakiyê xwe de, di civakê xwe de, di nav partiyê xwe de. Em hêviya berdewamiyê dixwazin û em em hêvî dikin ku rojekê wilo ofîsek vebe ji ofîsa miletê me yê Kurd be li li Qamişlo, li Kurdistana Sûriya. Û ev rêkeftina ku me karîbû em gava yekemîn tê dibavêjin, em vê rêkeftinê bi dawî bikin ser hemû asta di warê îdarî de, di warê leşkerî de, di hemû astê ku hene em bi hev re çareser bikin ku em karibin bigihên rêkeftineke giştî. Baş e xanim Fasla, te behsa wê li hev têgihiştinê, têgihiştinê kir navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd kir. Ev demek e miletê Kurd pê ve mijûl e. Eger tê ronahiyeke ronahiyê bi giştî bixê ser şêwe, şiklê wê tefahumê de çi bi çi rengî ye ew tefahum? Ê wek hat diyarkirin di wê daxuyaniya ku di Nav me her du leyanê kurdî di derket nav Encûmana Niştimanî Kurdî û Partiyê Yekîtiya Niştimanî Kurdî de. Wek me di wê daxuyaniyê da xuyakirin me qonaxa yekemîn ji diyalogê me bi dawî kir. Di wê qonaxê de jî me karîbû em lihevkirinek siyasî em bigihên lihevkirinek siyasî hevbeş. Ana jî em vê piştî wê daxuyaniyê me gotî ew lihevkirin jî piştî wê ev rêkeftina nuhî ku em jêr kar dikin bengeha wê rêkeftina Dihok a ku 2014 de me pêk anîbû bi serperiştiya Serok Mesûd Berezanî û wek hûn zanin ew rêkeftin bi cî nebû li ser zemînê. Îro em car dibêjin ew rêkeftina Dihok zemîneke em karin li ser ava bikin vê rêkeftina xwe nuh lê belê em hinkî ber bi çav bisînin wek dibêje tetewuratên û mustecidatên û ê ku li holê hene em hinkî ber bi çav bisînin bes Dihok car dijî rêkeftina Dihok em dibînin bengeheke em karibin li ser ava bikin rêkeftineke nû. Baş e xanim Fesle, Pirsa herî girîng di vir de te bi xwe jî gote ku qonaxa yekê bi dawî hat û daxuyaniyeke hevbeş hate belavkirin. Di pêşerojê de ji bo qonaxên bê, duweme, sêyeme çend qonax in, astengiyên astengî werin pêşiya danûstandinan eger. Hebin wê bi çi rengî bine astengî, wê ji kîja alî bine astengî? Em nikarin li pêşiya ku em derbasî qonaxê bibin em bêjin em hêvî dikin ku astengî teb'en tune bin û her du alî jî em karibin wek dibêje em baş li ser masê hev guhdar bikin em her û her em pirsgirêka çareser bikin. Bêguman wê pirsgirêk bên pêşiya me, wê kelem li pêşiya me hebin, wê rê li pêşiya me ne ziftirî bê. Em hinekî du meşrûê ji hev du projeyê ji hev cuda bûn. Bes ez dibêjim ew îrade hebe û îro jî wek hûn zanin wek diyar bûyî ji miletê me re dewletek wek Amerîka li ser masê bi me re amade dibe, beşdar dibe. Di bin çavdêriya wê de ev Rûniştin çêdibin, ev danostandinana çêdibin. Ez bêm hinkî girêdayî him bi cediyeta Emerîka jî û bi îrada me her du aliya jî ku heger ew îrade hebe em bi rastî em hinkî ber çav bisînin ev qonaxa dijwar a ku îro miletê me têr derbas dibe û astengiyê miletê me û êş û azarê miletê me û em dibînin ji bercewendiya miletê me yê. Bi rastî gorê kevtinek hebe, tevgera siyasî kurdî li Kurdistana Sûrî bibe bi yek helwest, bibe bi yek deng, bibe bi yek hêz, bibe bi yek rêveberî, em karibin her tiştî bi hev re em îdara herêmê xwe kurdî bikin. Di behweriya min de wê têkeve bercewendiya miletê me yê kurd bi taybet û her wiha wê têkeve wek xizmetê ji Gelê Sûrî bi tevayî re bike ji Sûra paşerojê re bi tevayî û çareseriya siyasî ji bo Sûrî bi giştî jî wê bike. Baş e xanim Fasla ev têgihiştina ku navbera Encumena Niştîmanî ya Kurd û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurd de çêbûyî, bêguman helwestên navdewletî jê re hene herwiha helwestên welat dewletên herêmî jî. Nirxandina we ji wan helwestan re çi ye? Ji xwe ez dikarim bêjim yanî tiştê herî balkêş îro wexta ev ev daxwaza miletê Kurd, yekrêzbûna miletê Kurd yanî piştgêr jêr hene ji dewletek wek Amerîka, dewleta herî zilhêz li dinyayê û ji dewletê Ewropî jî çi Fransî bin, çi Almanî bin, çi Brîtanî bin, Îtîhad Ewropî bi tevayî piştgêr ji vî projeyê Kurdî û netewî Kurdî re, ji vê lihevkirina Kurdî û vê diyaloga Kurdî-Kurdî re. Her wiha em dibêjin Kurdistana Başûr jî bi serperiştiya Serokê me yê Netewî Serok Mesûd Berezanî her wiha Serokê Îqlîm jî Serok Nêçîrvan Berezanî, Îqlîmê Kurdistanê Serok Nêçîrvan Berezanî yanî ew jî piştgêr in û piştevan in ji doza miletê Kurd ji, ji yekrêziya miletê Kurd ji, ji êş û azarê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî bi tevayî ez bêjim em karibin vê Feta dîrokî û bi alîkarî û piştevaniya van hevalbendê me, biraderê me em karibin him daxwaza miletê me yê Kurd jî li Kurdistana Sûrî, ez dibêjim em karibin hinkî bercewendiya Kurdî em bidin ber çavê xwe, em doza Kurdî bidin ber çavê xwe, em karibin hinkî wek dibêje her yek ji me em Nakokiyê xwe, ecindatê hizbî çi hebe bera hebe, em hinkî em serê xwe bitewînin ji doza kurdî re û em karibin rêkeftinekê bi giştî bibin sera, ez dibêjim ewa ku wê tê di paşeroja miletê me û him di Kurdistana Sûrî de û him di Sûriya bi tevayî de jî wê bê xuyakirin, wê bandora wê bêguman li ser destûra Sûrî nuh di paşerojê de wê mafê miletê kurd ez dibêjim kurd em bi yek helwest bin, bi yek nerîn bin, bê guman wê Kurd wek dibêje hijmarek be, tecawiza wê neyê kirin, ne di nav opozisyonê de be, ne li pêş rejîmê be, li pêş her kesî be, wê giranî wê çêbibe, giranî Kurda di Kurdistana Sûrî çêbibe. Ew giraniya hanê wê me bajo ber û mafê me de, ber û paşeroja me de, a em dibêjin Tim û tim dijminê miletê Kurd, xêrnexwazê miletê Kurd murahene li ser nakokiyê me, li ser perçebûna me, li ser nakokiyê me yê ku di nav tevgera siyasî Kurdî hebû hinek murahene li ser wê dikirin. Em karibin wan Baş e xanim Pasta di vir de li ser astê navxweyî em bêjin navxweyî Sûriyê bêguman rejêma Sûriyê heye û opozisyona Sûriyê heye. Gelo helwesta wan wê bi çi rengî be ji vê nêzîkbûnê û bersiva ENKS'ê û nirxandina wê ji. Helwesta her du aliyan re çi ku du aliyê sereke ne ji çareserkirina krîza Sûrî? Ez bêjim helwest çi opozîsyon bijî û çi rejîm bijî wek miletê me wê daxuyaniyê dilrehetî li cem miletê me çêkir û miletê me geşbîn kir û hêviyê miletê me bilind kir, hêvî û omîdê bilind kirin. Ez bêjim her wiha berovajî vêna Rejîm jî û belkî heta astekê opozîsyon jî ez dibêjim yanî wê beşek hebe nerazî bin, wê xelkek hebe aciz bi ji vê lihevkirina kurdî kurdî timî ji ber hîna bi wê zihniyetê li miletê kurd dinerin ino xeterek li ser Yekîtiya Sûriyê ino kurd kesin înfîsalî ne, kurd bi perçebûna Sûriyê re ne. Tev got di yek Programê partiyê me kurdî gişî jî di tineyê ino yek ji me em înfîsalê dixwazin ya em dewleta kurdî cuda dixwazin em mafê miletê xwe di zûnê Sûriyeke yekgirtî dixwazin, Sûriyeke azad, Sûriyeke demokrat, Sûriyeke nenavendî. Ez dibêjim hinkî xwendina wan jî ji vê proja me re, ji vê tevkirina me re ne bi wî rengê dirust li cem wan e. Ew metirsiyekê li cem wan çêdikin lê belê em dibêjin ev projeyê me ne dijî kesî ye, ne dewletê îqlîmî jî û ne pêkhatiyê Sûrî jî û ne opozisyona Sûrî jî. Berovajî vê ez dibêjim wê zengîniyek bi ji muarada Sûrî re wê bibe amilek bo opozisyona Sûrî pê xurt bibe û ber û çareseriya siyasî jî em karin bêtir wek dibêje behs bidin vî alî. Baş e xanim Fesle, di naveroka daxuyaniya hevbeş de hatiye ku rêkeftina Duhokê wê bingeha sereke be ji bo berdewambûna danûstandinan di pêşerojê de. Gelo çawa wê piştgirî bi rêkeftina Duhokê yan ku wê weke bingeh Lê were ku danûstandin li ser were nekirin yanî çawa niye îtîmadê li ser rêkeftina Duhokê ku bingeh bi çi rengî hûn li ser rêkeftina? Belê ew rêkeftina Duhokê ku em zanin ser hersî asta bû, asta siyasî bû, a rêveberî bû, asta leşkerî bû. Ana jî em dibêjin ew xêzê pehn em li ser her du leyan jî em li ser erê dikin, em dibêjin divê li ser van hersî Asta şirîkatiyek hevbeş, şirîkatiyek rast û durust û wek dibêje heqîqî em karibin di nav xwe de bi cî bikin. Lê tiştek tenê heye belkî di rêkeftina Duhok de gelek tiştê wê xêzê pehm bûn. Em ana bi rastî em hinkî dixwazin sûdê ji wê wek vê tecrûbê em bigirin. Em dibêjin divê em têkevin hûrguliya de jî, divê em têkevin yanî tefasîla de. Em dibêjin çi xwendî em pêşiya xwe ronî bikin û pêşiya me xuyanê be û her tişt bi zelalî bi li ser pelka da ku em karibin sibê li ser zemînê jî em pêk bînin ji bo tu pirsgirêk li pêşiya me çênebe û her wiha wê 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 rehetiyet jî di nav me de bêtir çêke. Ji bo vê yekê em dibêjin Duhok bengehil ser wan heftê astê esasî lê berê hinek guhertin jî çêbûne ji 2014 em îro 2020 de ne. Yanî hinkî tiştê nûhî hatine holê jî îro sê bajarê me yê kurdî dadker bûne, Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê yê îro rewşek di li Sûrî heye. Em tişna ber bi çav bistînin lê belê her Duhok ew bengeha esasî li ser hersî asta a ku em şerefetek rast dixwazin bi van biraderan. Baş e xanim Fesle, ji dema ku hatiye ragihandin qonaxa yekê ji danûstandinan bi dawî hatiye, miletê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê çavê wî li wê çendê ye, wê nûçê bizan bê Geş cewla duê, qonaxa duê ji danûstandinan wê kengî dest pê bike û mijarên herî sereke ku yê tê de werine gotûbêjkirin yê çi bin? Belê. Wek di daxuyaniyê de hat diyarkirin, me got qonaxa yekemîn me bi dawî kir, me ew nerîna siyasî hevbeş me karîbû di nav hev de em bigihînê. Ana em li pêşiya qonaxa duyemîn in. Di bahweriya min de di rojê nêzî wê ew qonax dest pê bike. Û ew mijarê herî sereke ê ku li ser masê ne ez dibêjim belkî mesela rêveberiyê yê, mesela îdara yê û mesela leşkerî ev her du xalê wekî doseyê sereke ne di nav me de. Wekî dî jî ez bêguman ez dibêjim pirsgirêk pir in û yanî gelek tişt hene em wê hewce yê ku em pê em bigihên nerînek hevbeş di nav de. Bes xalê sereke ana em ê derbasî van her du mijarê sereke bibin û Em hêvî ne rojê bê jî me gotî belkî em civatê xwe hinkî em wek dibêje em bikesifînin, em nêzîkî hev bikin. Em dibêjin ku yanî gelek. Tişt bi rojane di Sûriyê de tên guhertin. Em mesleha miletê me dixwazin ku ev rêkeftin zû bi cî bibe, zû têke warê praktîkê de. Ge em jî hînkî wek dibêje li gor mustecidat û tetewuratê ku tên holê em jê re amade bin. Baş e xanim Fesle, hemû jî zanin ku Amerîka serpireştiya va danûstandinan dike û garantora ji danûstandinê navbera ENKS û aliyê din de. Amerîka cidî ye ango wê berdewam be heta dawî ku bibe garantor ji danûstandinan re, garantor ji bicîkirina rêkeftinên ku di pêşerojê de werine imzekirin. Tiştê heta niha yanî ku di van danûstandinê me de û rola Amerîkana bi me re bi rastî wê cediyetê baş didin xuyakirin. Yanî Amerîkan bi me re ne, bi hemû pirsgirêka ew jî dixwazin ku çareserî bibe, alîkar bûn, piştgir in bi rastî gelekî bi cediyet gav bi gav bi me re ne, helwest bi helwest bi me re ne, li ser masê bi me re amade ne. Yanî Ew cediyet ez dibêjim heger wilo berdewam bike dewletek wek Amerîka bêguman yanî ez dibêjim wexta hinekî fişarê li me her du aliya jî bike têkev bercewendiya miletê me de ez dibêjim yanî dewletek wek Amerîkayê bêguman yanî mesleha wê jî têd heyî îro ev herema me mentiqet nifûz Amerîkî mesleha wê jî têd heyî yanî em em nabên ji bo çavê me hatî vê tenê ji bo çavê Kurda dikî. Lê belê îro em wek bi erebî dibêjin îltîqa mesalih, em jî ketine ber bercewendiyê wê de. Lewra hinek israr li cem wê heyî ku ev gotêbêjê zanê bi ser kevin, ev diyalog bi ser keve, divê ev proje çêbibe. Ew dibêjin bercewendiya me tê de heyî ku diyaloga kurdî-kurdî bi ser keve. Heta vê astê mewqifê wan gelekî cediyetê û giringiyê em tê dibînin. Em nizanim rojê vê çi tetewurat hebin ew jî girêdayî bi mustecidatê ku tên holê û tiştê ku derdikevin. Baş e xanim Fesle bibûre em ê bi dawî pirsyar derbarê qanûna Qeyser ji te bikim. Ev e çend roj in ji hevdehê meyê ve ketiye warê bicîkirinê de li ser Sûriyê. Gelo qanûna Qeyser xwendina te jê re wê bi çi rengî bê ev qanûnek bikar bê rejêma Esed ji nav bibe, Sûriyê bigihêne qonaxeke nû li gorî biryara 2254 çareser bike û çiqa jê re divê heta ku ev qanûn bikeve warê bicîkirinê de bi rastî ku rejêm were herfandin di heman demê de wê bikaribe ku sivîlan neke armanc û ziyan bi welatiyan negihê? Belê. Belê wek hûn zanin ev qanûn ketî warê praktîkê de li ser miletê Sûrî ew bi xwe li gor Emerîkan dibêjin ew li ser rejîmê yî lê belê em dibêjin ê fatorê qelen dide milet e yanî bi rastî jî mixabin. Wek hûn zanin yanî berê rewşa milet li Sûrî bi tevayî ji xwe ji li ser dirêjiya neh sala wan em derbasî sala deha bûne ji Dema şoreşa Sûrî ji 2011 dest pê kirî û heta niha yanî miletê Sûrî di qeyranekê de yê di yanî û gelek astengî û gelek zehmetî kêşandin û penaberî û her tiştî dişopînin û zanin. Îro ev qanûn hat bi rastî wek dibêje hinkî rewşa milet lewaztir kir, qelstir kir. Ez dibêjim yanî bêtir Xwendina me jê re in û Emerîkan dixwazin ev qanûnaya li ser rejîmê bi kar anînin. Ge rejîm hinkî wek hûn zanin heta niha xwe nedida ber çareseriya siyasî, xwe neda xwe nedida ber biryarê civaka navdewletî. Ew ana vê fîşara aborî li ser rejîmê dikin da ku rejîm hustê xwe dirêj bike ji biryarê civaka navdewletî re taybet biryara 2254 her wiha ji çareseriya siyasî re a dijî Fişarê li rejîmê dikin hinkî ev milîşyatê çi Hizbullah e çi ê Îranê ne hinkî wan ji Sûrî derxînin eleqatê Îranê bi Sûrî re hinkî lecim bikin wek vê hedekî jêr deynin. Di behweriya min de rejîm ana di asteke gelekî lewaz de yî gelekî qels de yî bes hûn zanin zihniya van van enzîma çawa ye yanî ew zû bi zû yanî wek dibêje Wê ji dev desthilatê bernede û di behweriya me de Emerîkan bi xwe jî ne ino vê fişarê dike ji bo rixwandina rejîmê. Tenê dixwazin guhertina silûkê wê bikin hinkî çi eleqa wê bi wek me got bi Hizbullah re be, bi mîlîşyatê Îranî re be, mesela. Hela siyasî Sûriyê hinkî vê fişarê lê dike ku van karibe van tişta jê qesenc bike û jê pêk bîne di rojê bê de. Di bahweriya min de yanî bêtir ê tehde lê tê, ê zirar lê tê milet e, milet fatorê datîne û wê zû bi zû bi zû jî wê rejîm wek dibêje xwe îstîslam neke. Yanî hinkî bi zihniya wan mesela ino miletê wan di çi asta jiyanê de be, çi Di çi rewşê de be ji wan ne gelkî giring e. Yanî yekî ku miletê xwe dikuje ez behwer nakim wê gelkî xema wî bixwe ku wed'ê wê iqtîsadî bes tenê ez di wê behweriyê de me ino rojê bê wê hinkî neçarê gi serê xwe ji biryarê civaka navdewletî re û ez dibêjim belkî rojê bê hinkî ev mesela Danûstandina opozîsyonê û a rejîmê heta di li Cinêfê jî di heyvê bê di ino dest pê bikin, hinkî mesela destûrî biherike û car de ez dibêjim jî yanî ev qanûna Qeyser bêguman wê guhertina li Sûrî bîne. Û em karin bêjin jî wed'ê Sûrî li ser her îhtîmalê jî vekiriye. Yanî sibê tu nizanê guhertinek ji hundirê nîzam jî tiştin çêbibin. Yanî her tişt jî em karin bêjin muteweqe e di pêşeroja Sûriyê de û ev jî giş girêdayî bi helwesta civaka navdewletî û bi em karin bêjin bi tefahuma Rûsî-Emerîkî a ku bêguman em bêjin tiştek li Sûrî pêk nayê ille tefahumek Rûsî-Emerîkî li ser hebe. Gelek spas ji bo xanim Fasla Yûsif endama Desteya Serokatiya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu li gel min bûyî gelek spas.